Guhdarên berêzan berdewam li pêşkêşkirinî bernameyên Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Mamoste Şehîn Bekir Soreklî bîtirî 33 sal in bernameyên Kurdî li Sydney rêva dibe û yekem kes bû ku bernameya Kurdî li Australya demezrand. Piştî van salên dûr û dirêj hefteya li pêş wê bernama xwe herî dawîn be li dezgeha SBS. Ta ku zêde li ser kar û barê wî li van 33 salên derbasbûyî de bizanibin ew niha tev me ye ser xeta telefonê. Mamoste zor spas bo dem û beşdariya te li vê pevîna tev Radya 2000 FM beşî Kurdî. Nezam li pêşta mirov bêje pîroz be yan dilxemgîn be ku li paş 33 salan te dest ji karê rojnamevanî û pêşkêşkirinî bernameyên Kurdî li dezgeha SBS berda. Gelo sebebên serekî li vê beryara te çi bû? Gelekî spas dikim Mistefa ji bo hevpeyvînê û dayîna fersendê. Bi rastî min li dawiya sal 2004 dest ji karê xwe yê mezin karê daîmî li gel Wezareta Perwerdeyê ya Herêma New South Wales li Awistralya berda û min teqawîta xwe min min ji bo SBS dest pê nekir min SBS her domand. Lê niha êdî ez nêzikî êdî hêdî hêdî negihîştime hefteyî lê nêzikê lê dikime. Min got êdî bes e, zû be dereng be divêt êdî merov dest jê berde û min xwest ez êdî bernameyê radest kesên ji xwe ciwantir bikim û hinek sedemên şexsî belkî hebin lê ez naxwazim behsa wan bikim. Baş em tu bikanibî ronayakê bidî me û guhdaran we kengî dest bi weşana yekem bernameya Kurdî li Sydney kir. Bi rastî cara yekemîn sal 2900 sal bibexşîn sal 1982 bû dema min li radyoya 2SER FM ya Zanîngeha Macquarie University û Technical Technical Institute wê demê Institute of Technology li Sydney min dest bi bernameyekê kir bi alîkariya hinek dostan û hevalan wê demê bernameyeke bi Îngilîzî û Erebî dest pê dikir. Li dû wê sal 1984 me dest bi weşandina bernameyeke di radyoya 2EA de kir wê demê lê ev 2EA dû re bû SBS dezgeha ragihandina taybet Special Broadcasting Service me ji wir de dest pê kir ji 1984 de ez bawer dikim ger ez ne şaş bim ta ku ez jê haydarim ev yekemîn bernameya ku bi vê şêweyê li derve ji aliyê Kurdên ji Kurdistanê ji herêmên Kurdî çûnî derve dest pê dike û her wiha yekemîn radyo ye di tarîxa Kurdan de eger ne şaş bim ku bernameyeke objektîv profesyonel û yanî fermî bû ku ne di bin kontrol û propagandaya partiyên siyasî de bû ku bi şêweyeke profesyonel û li gor qanûnên Awistralî û bendên radyoyeke fermî yan nîfermî karê xwe dikir. Destpêkê helbete ji bo me wek di bernameyeke radyo de gelekî dijwar bû yanî heta gotina guhdarên hêjiya yan guhdarên berêz tiştekî nûbû wê demê radyoyên Kurdî yên mehacê hebû digot ey milletî Kurd ey milletî qehreman û li Êra dengî Kurdistan e û ez dizanim radyoya Yêrîvanê hebû îcar ew jî bi şêweyeke şêweyan çawa be di bin tesîra siyaseta Yeketiya Sovyetî de bû. Me bi vî şeweyê dest pê kir bêyî ku ez dirêj bikim tu pirsyarên xwe yên din belkî bixwazibî bipirsî. Belê pirsyar ev e, bêguman asteng pir bûn lê asteng û kêşeyên serekî li van 33 salên derbasbûyî de li pêş we çi bû? Bi rastî yekemîn kêşe. Yanî em bi xwe bûn, yanî ez bi xwe jî kêşe bûm. Ji ber ku em ji çandekê dihatin, em ji nav gelekî bindest dihatin ku me nikaribû. Ji bo kurdekî gelekî zehmet e ku xwe neutralize bike wekî dibêjin, yanî xwe xwe bêlayan bike, xwe bêpiştgirî bike, xwe objektîf bike. Ji bo min xwe gelekî zehmet bû ku bo nimûne radyo SBS dibêje meselen divê tu gelekî miqayîta balansê bî. De îcar ger tu tiştekî derbarê bibêjin wê demê ya hikûmeta Sedam Husên de bibêjî gereke tu îcar bo nimûne ji balyozxaneya Iraqî jî bipirsî ka ka ew çi dibêjin. Ji bo kesekî wek min gelekî dijwar bû ku ez tiştekî wiha bikim û li milê din guhdaran jî tiştekî wanî nedipejirandin. Yanî bi dema me dest pê kir hinek dijwariyên me ji aliyê kesine Tirkî ez dibêjim bi rêya Hikûmeta Tirkî belkî wê demê hebûn ku dijwarî li pêş me çêkirin ku em têkevin nav SBS lê dû re bi rastî yek ez bi tirs bûm ku gelek nerazemendî dê ji balyozxane ya ji piştgirên hikûmetên li Kurdistanê karbidest werin tenê yek ji aliyekî Tirkî hat wê demê şinva êdî kesekî li dij me şikayet nedikir. Eger nerazemendî şikayet hebû ji nav aliyê Kurdî de bû ji ber ku Kurd fêrî tiştên wiha nedibûn û du re alîne di bin bandora rêxistinên xwe de bûn. Tişt yanî fêrî nebûn ku ragihandineke objektîv û bêlayan lê ji çakbextiyê ji rindbextiyê ew salên heştêyan belkî ta radeyeke nodan hebû du re Êdî serê me rehet bû, yanî xelkê me li vir bi xwe jî êdî fêr bû ku wela ABC, Radyoya Neteweyî ya Awistralî dema hevpeyvînekê derheqê Îndonezya de bi Serokwezîrê Awistralya dike, her wiha rê dide kesekî ji Îndonezya ku ew jî li hember gotinên Serokwezîrê Awistralyê gotina xwe bike. Êdî xelkê me jî fêr bû. Êdî êdî kêşeya me ji çakbextiyê bi guhdarên Kurd re nema. Dijwariyên din Mistefa ziman bû. Yanî em ez bo te nimûneyekê bidim. Em bibêjin di navbera wê demê Yeketiya Sovyetî û aliyê Amerîkî de eger kombûnek bibûya, em bibêjin kombûna der der ku ku meselen çekên xwe kîmawî hindik bikirana yan çekê xwe yên atomî hindik bikirana, em bibêjin em îro ji dikarin bi hêsanî bibêjin kombûneke di kombûneke ku tê de nûnerên Yeketiya Sovyetî û Amerîka yanî wê demê Yeketiya Sovyetî û Amerîkî beşdar bûn guftûgoyên derheqê daxistina jimara mûşekên bi bi barê bombeyên atomî de bi rêxistin. Em dikarin bi hêsanî bibêjin lê wê demê bi rêxistina hevokeke cumleyeke wiha tune bû yanî em divê divabû me derxista ferhengên me kêm bûn çend ferhengên me hebûn Me li ferhengê dinêrî yanî me ji ferhengê bêtir dizanibû li gel rêza min ji nivîskarên wê wê demê re. Ev jî dijwariyek bû. Û herwiha dijwarî mamoste kêşeyên zarav û û herwiha kêşeyên eleqedar bi kêşeyên welêt wê demê ku şer dibû navberî du partiyan de şerê birakujî hebû wê çaxê ew asteng pêş we çawa dibû ku tiştê wan. Belê ez pêş wê bibêjim pêş werim wê bi destxistina nûçeyan jî wê çaxê wê demê gelekî dijwar bû. Wekî îro ji înternet û Facebook û ajans û filan û bîvan tune bûn. Dema rojnameyeke dest diket û deng û behseke ku çar hefteyan kevn bû me em kêfxweş dibûn. Yanî ew jî ragihandina nûçeyan jî gelekî dijwar bû. Belê şer wê demê zatê şer gelekî zêde bû di navbera Bo nimûne Partiya Demokrat ya Kurdistanê, Yeketiya Niştimanî ya Kurdistan her dem şer û nakokî û nefret hebûn û bivêt nevêt hêdî hêdî. Piştgirên rêxistinan û wan û pkk jî gihîştine vir. Îcar di navbera wan û pkk de jî şer û lêdan hebû. Îcar derbarê vê yekê de gelekî em gereke hesas bana, me gelekî haydar bana. Îcar bo nimûne dema te hevpeyvînek yekî ji partiyê re dikir tu dibûyî ya digotina partî va Barzanî. Te hevpeyvînek yekî yekitî re dikir digot aha bû Talibanî. Îcar wê demê bi rêxistina hevpeyvînan bo nimûne bi berpirsên PKK re gelekî gelekî zehmet bû. Yanî heta navê xwe nedidan. Navê xwe digot navê min Brûsk e û haydar e û dibayê tu bi saetan bimînî te bi yekî re peywendî daniya. Yanî ew jî dijwar bû. Îcar ji vî awî gelek kêşe ji me re derdiketin. Çiqa em bernameyeke hefteyê saetek bûn jî du re bû saetekê helbet. Lê tev we jî karê me gelekî dijwar bû ta ku em bi xwe jî êdî fêr bûn, em bi xwe jî êdî profesyonel bûn, em bi xwe jî êdî me dikaribû xwe ji van kêşeyan derxin û bêlayan bin, yanî em bi xwe jî bi rê ve fêr bûn û me jî ji gelek şaşiyên xwe me ders girtin. Te behsa înternêt û teknolojiyê kir. Dema we dest bi weşanên bernameyê kir destpêkên salên heştê de wekî we jî got teknolojiya hîroj li cîhanê heye li wê demê tune bû. Wîn ferq û cawazî navberî mîdaya hîroj û ya salên par çawa dibînin? Bê guman mîdya kurdî di salên çend salên çûnî de pêş ve çû. Lê helbete negihîştiye asta mîdyaya li welatekî wekî Awistralyayê yan li Almanya ne yanî bi piranî ne mîdyayeke serbixwe ye. Yanî mîdya bi piranî hîn di dest rêxistinan de ye. Hinek bê guman li Başûrê Kurdistanê ta radeyekê ew partiyên desthilatdar yên mezin Êdî ji tehlûkeyê derketine belkî êdî ne weqa propagandîst in. Ji ber ku êdî pêdiviya wan we propagandaya mezin e rast rast û propagandaya tazî êdî nîye. Piçekî profesyonel in lê çawa be jî dîsa bêguman gerek e li ser xeta partiyê bimînin. Lê gelekî pêş ve çûne û gelek hinek caran hevpeyvînan dikin bo nimûne. ku tê de rexneyên partiyan bi xwe jî tên kirin. Lewma ez dikarim bibêjim ku li Başûrê Kurdistanê pêşveçûneke mezin heye bi taybetî bo partiyên mezin ên ku hêza wan mezin e, pereyên wan hene, êdî bi ser ketine, êdî ji tehlûkeyê derketine. Pêşveçûnek heye lê gelek pêşveçûn hîn divêt yanî negihîştine wê asta li welatên welatên rojava mixabin. Em îro ji kêşeyeke kurdan heye em her dibên meselin mîdyaya kurdî, nivîskarên kurd ev jî tevliheviyeke mezin dihîne holê û em merov nedikare bigê mebestê ji ber ku divêt metî merov êdî Cudatiyê têxe nav ji ber ku her çar beşên Kurdistanê her yek şêweyeke xwe heye. Merov nedikare bi mîdyaya Kurdî li vir. Min behsa mîdyaya Kurdî li Başûrê Kurdistanê kir. Merov dikare bibêje hinek ji wan bêtir objektîv in, hinek ji wan bêtir pêşveçûne, hinek hîn bêtir hizbî ne wekî dibêjin. Lê li Bakurê Kurdistanê îcar şêweyeke xwe yê din heye. Medya bi zimanê kurmancî kurdî yan di dest PKK de ye, aliyên PKK'yî çiqa navên din jî hebin, yan jî bi zimanê kurdî her wiha niha medya di dest hikûmetê de jî heye. Bêyî guman aliyê PKK di medya xwe de mixabin, mixabin hîn negihîşte ew negihîştiye ew şêweya objektîf û bêyî propaganda û zelal negihîştiye ew şêweya rojavayî. Bêguman merov dikare bibêje lê ji ber ku gelê me bindest e û ji ber ku em têkoşînê dikine lê çawa be te ji min pirsî cudatî di navbera wan û mîdyaya din e çi heye ev e cudatî negihîştine asta ragihandineke bêyî propagandaya rût. Ji aliyê din ve mîdya mesela TRT 6. Li gel ku hinek bernameyên çandî jî belav dike filan dike lê bêguman medyaya dewletê ye ew jî dike raste rast yan ne rast rast propaganda siyaseta dewletê yan partiya desthilatdar bike. Îcar tu biçî Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê, Kurdistana Îranê ew tewhîn belayeke bi serê xwe ye. Bêguman mîdya tev hev di dest hikûmeta Îranî û meleyan de ye û azadî û ragihandina azadiyê tune. Îcar mirov hêvî dike ku mîdyaya kurdî bêtir pêş ve biçe. Lê îcar mîdyaya civatî jî niha heye, Facebook heye. Ez dibêjim Facebook. Roleke girîng ew jî dilîze. Bêguman ew jî şêweyeke şêweyên mîdyayê ye. Ez dibêjim xelk bi rêya Facebookê çiqas serêşî tê de heye, çiqa hineke bêvac tê de hebin, çiqasa hinekeyî negihîştibin wê radeya ku bi şêweyeke baştir bi kar û tê de hev jî ez dibêjim gelek Kurd, gelek bi hezaran Kurd ez dibêjim ez bala xwe didinêkê meselen tu eger tu niha berawird de miqareneyî pêş du salan bikî tu binêrî şêweya xelk Facebook bi kar tîne baştir bûye yanî Kurd bi xwe êdî fêr dibine çawa bi hevdir re bidin bistînin û çawa pêşe biçin û ez hêvîdar im ev hemî ji bo siberojê bibin rêyên pêşvexistina mîdyaya Kurdî. Mamoste pirsyara min e dawîn li van tecrîbeyên tên dûr û dirêj li nav kar û barê siyasî, rewşenbîrî, rojnamevanî û jiyana xerîbî ya nêzîkî 50 sal li nav welatên Ewropa û Ustralya gotina te bo nifşê nuh û neteweya Kurd çi ye? Bi rastî ji bo nifşê nû û ji bo Kurdan rojên îro ji ez vê gotinê ne ji hema ji wiha beredayî dibêjim ez ji tecrûbeya xwe fêr dibime. Ji ber ku ez jî wek agir û pêt min jî wiha dest pê kir. Helbestên min e salên heştêyan û nodan bixwin agir û peyte û miletê Kurd û Kurdistan. Lê bi rê ve min her wiha rexnegirî li Kurdan jî girtiye. A niha ez bêyî dirêj bikim. Halo? Belê. Kêşeyeke Kurdan ya mezin ew e ku dixwazin wekî rêwiyekî ku diçe bajarekî mezin e dixwazin xwe çek kin û xwe bi bajarê mezin gînin naxwazin gav bi gav dest pê bikin. Dîtina min li dû va salên dûr û dirêj ew e ku li her beşekî Kurdistanê rewşeke xwe ya taybet heye, divê têkoşîn li gor rewşa wê herêmê bihêt kirin. Du, divêt bi gavên çûk merov dest pê bike. Divêt merov berê xwe binase ka em kî ne. Wekî Kurd ez kî me. Divêt merov zimanê xwe binase. Bêyî zimanê Kurdî. Kurdistaneke hebe jî navê xwe Kurdistan e lê bêyî ziman û çand û erfên Kurdî ew Kurdistana dikare çi be jî. Gelek gelek Kurdên me texmîn dikin ku ew Kurdistana rokê were ew ê ji nexweşiyan jî rizgar bibin, vê ji nezaniyê jî rizgar bibin, vê ji xizaniyê û pelengaziyê jî rizgar bibin lê ne wisa ye. Wekî em dizanin bi dehan dewlet îro jî hene û hinek ji xelkên wa dewletan xweziya xwe bi wan rojan tîne ku dema kolonyalîstî Îngilistan û Fransa ew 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 hukum dikirin. Ji ber ku li dû ku bûn dewletên serxwe serbixwe hikûmetên wan ew kirine evdal û rezîl û riswa kirin. Lewma Kurd divêt bi xwe berê bi xwe bihesin, divêt xwe amade bikin, xwe layîqe Kurdistanekê bikin. Merovê ku nizanibe navê xwe bi kurdî binivisîne, mirovê ku nizanibe kurd kî bûne, dê çawa xwe bigihîne Kurdistanekê? Ev ji xwe re gotinên atifî ne. Divê tu berê xwe binasî, rêya xwe binasî, tevdêra xwe bikî, xwe hêdî hêdî amade bikî. Dû re hêviya min ji kurdên îro jî ew e ku xwe xwe ew nekin, ji xwe şerm nekin û derewên li dîrokê nekin, xwe binasin û rastiya xwe û rastiya dîroka xwe binasin û jêr şerm nekin. Bajarekî kurd ne bajarê kurdan e ya ereban e nekin ê xwe. Belkî di Facebookê de dibînî hinekan nexşeyan çêdikin. Ji Kendava Erebî ya Farisî digihînin Deryaya Navend û digihînin Deryaya Reş. Ev tiştekî ne exlaqî ye. Ev tiştekî bi xwe kenîn e. Ev tiştekî ne li rêya rast e. Lewma bi kurtî berî her tiştî Em li Kurd divêt li zimanê xwe xwedî derkevin, zimanê xwe pêşve bibin, divêt li gor herêma xwe, li gor rewşa xwe, li gor derfet û teqdîrên xwe tiştê ku pêk anin têkoşîna xwe bikin û eger îro jî nikarin çêkoşîna çekdar bikin bila bi têkoşînê bi aştiyê, bi xweşiyê û bi rindiyê bi kiryaran bikin û tiştekî din jî wînin bîra nifşa nû. Ku dem û dewran hatiye guhertin, demekê merov digot zor zana devê tifinga ku mor zana lê nema wiha ye. Merov dikare îro jî bi şêweyên din jî mafên xwe bi dest xîne. Bi kurtî ez hêvîdar im ku nifşê îroj û xelkê kurd mentiqê bi kar wînin. Dinya li ser mentiqê bi rê ve diçe. Bêyî mentiq Dinya bi rê ve naçe û divêt mirov êdî yanî bi şêweyeke bêtir şaristanî karê xwe bike û bi şêweyeke gelekî şaristanî bi hev re bide bistîne da ku bikaribe bi hev re kar bike bo amancên hevbeş. Mamoste Şahîn li dawî ez dixwazim vê rastê bêjim ku kar û xebata we li vî welatê Ustralya ji dawiya salên hefteyê de û ta niha we kirî dîrok şahid e û we xebatekî mezin bo neteweya Kurd li barê siyasî, rewşenbîrî û mîdayî kir û bê guman wê ciyakî xwe yî teybet hebe li nav dîroka gelê Kurd de û em ji dil de jiyanekî aram û xweşî bo we daxwaz dikin û eger li dawî hezekî tiştekî din bo me û guhdaran bêjî fermo. Belê ez gelekî spas dikim Mistefa û ji bo hevpeyvînê. Lê mixabin te behsa dîrokê Kurd. Dîroka Kurdan mixabin Kurd bi xwe dîroka xwe nanivîsinin û ez bawer nakim kesek dîroka gelek kes dîroka kesên li Awustralya bi şêweyeke rêk û pêk binivîsîne. Min ji bo xwe kir, min ji bo wijdana xwe kir, min ji bo xatirê bav û diya xwe kir, min ji bo xatirê ew xweliya ku ez jê derketim û bêhna xweliyê hîn di bêhna min de ye min kir, min ji bo xatirê miletê xwe kir, min ji bo xatirê herêma Kobaniyê ku ez jê derketime kir. Û ez lê ne poşman im û dîrokê gotiye jî negotiye ne xema min e. Ez di wijdana xwe de rehet im û ez ji dost û heval û hevwelatiyên ku xebata min teqdîr kirine ji wan re gelekî gelekî spas dikim û ji wan heval û dostên ku alîkariya min re kirine li vî bajarî yan li seranserê Kurdistanê û gelek dost û hevalên min li seranserê Kurdistanê hene û li derve hene û ez ji wan giyan re spas dikim û bi rêya bernameya te silavên xwe ji wan re rê dikim. Dubare spas mamoste. Ser çavan. Guhdarên birêz we guhdar hevpeyvîna tev mamoste Şehîn Bekir Soreklî kir niha ji êwe û parçak stranî Ciwan Haco. Welatê min, welatê min Hatina min ji hezkirina we bû Dîtina we derdê min bû Şahiya we ji meztir nebû Çavên we de mirasî dît Di hewarê we de min hêvî dît Di hestên we de min azadî dît Welatê min, welatê min. Welatê min, welatê min Dîtina te hêrs dane min Hesreta te birîna min Di stran û tembûra min. Dîtina te hêrs dane min Hesreta te.